çima najiyenek ya bafıl talabani ra. Hilbijartên Parlamentoya Kurdistanê di demeke aloz da tê kirin ku roşilata navîn bûya qada şer. Di vê rewşê de dewletên ku Kurdistan dagir kirî hewl didin ku statûya Herêma Kurdistanê ya herî rewaya Kurdan tune bikin. Dema Kurd dengê xwe didin di vî şerrê cîhanî û rojhilata navîn de di vê dengê xwe bidin kesên ku dikarin Kurd û Kurdistanê biparêzin. Partiyên wek Newey Nû ya Şahsuwer Abdulwahid ji wan partiyan e ku şiyana parastina Kurdistanê tune ne. Şahsuwer bixwe kesekê ku di rewşekê pevçûnê de dê yekem kes be ku welat terk bikew di deqeya yekem de teslîm bibe. Rewşa yenekê hên xirabtir e ji ber ku ew ji xwe teslîm bûye. Sê sozên bafıl Talibanî di mitînga hilbijartinê de diqîre vê yekê nîşan dide. Serokê nîqaşbarê yenekê Mîsr Bafıl dibêje ez ê barzaniyan hilweşînim. Ez ê bîrên gaza Kurmur teslîmê hikûmeta Kurdistanê nekim. Di mesela Maliyeya Kurdistanê de ez ê li kêleka Iraqê cih bigîrim. Li dijî projeya hejmara min bisekinim. Her sêm projeyên bafıl Talibanî jî projeyên dijminê Kurd û başverûyên hecî şeعبî ne û Mîsr Bafıl li ser baskê Iraqê hecî şeعبî û Îranê beşdarî hilbijartinê dibe. İranê ji bo ku hikûmeta Nehemîna Mesrûr Barzanî teslîm bigire dest danî ser petrola Kurdistanê û maaş birîn û bu mûşekan li Hewlêrê da. Lê dixwast dîloka Kurdan de xencera xiyanetê ya jengî jî bikar bîne. Bafıl Talibanî wek serok pêşkêşî Kurdan kir û ji bo ku wî bihêz bike di Dadgeha Federala Iraqê de qanûna hilbijartinê guheran. Yani Bafıl Talibanî hespeke ku tê bikaranîn ji bo Iraqkirin, Şîîkirin û Îranîkirina Hewlêrê. Ger em ji Bafıl Talibanî ra bêjin na ê wataya ku em ji hespê Troyaya Îranê ra dibêjin na. Dibe hilbijartinê de dê du xet pêşbirkê bikin. Xeta teslîmiyetê ya ku ji aliyê Îran û dagirkeran ve tên pêşgirîkirin an ku yeneke û xeta berxwedanê ya ku pedeke pêşengiya wê dike. Na gotin ji Bafıl Talibanî ra na gotine ji kesên ku dixwazin statûya Herêma Kurdistanê hilweşînin. Hespê Troyayê Îranê Mîsr Bafıl nikare Kurdan ji têkşûnê di şerê rojhilata navîn de rizgar bike. Bereva jî wê Kurdistanê bike qada şer a Îranê li Yemen, Sûriye û Lubnanê binêrin. Li her welatê ku Îran li wir bûye mirin, malwêranî û koçberî lê heye. Ji ber vê yekê nagotin ji Bafıl Talibanî ra nagotine ji Kurdistanekê ku bibe qada şerê Îranê re. Gotinên Bafıl Talibanî li dijî Tirkiyeyê jî ne nîşanaya welatpereziyê ye. Ew jî gotinên vala yên di hirmêza Îran û hecî şeعبî de ne. Yên ku Kerkûk li ber çavê gelê Kurd firotên Iraqê nikarin lêyîska welatpereziyê jî li ser me bimeşînin. Yê ku Kerkûkê difiroşe bêguman dê Hewlêrê jî bifiroşe. Ji ber vê yekê nagotin ji Bafıl Talibanî ra nagotine ji welatperezên sexte û yên ku axa welat difiroşin re. Bafıl Talibanî nikare bibe partiya yekem. Ew tenê dixwaze hinekê zêdetir denga bistîne û ew bike ku Kurd di kaosa rojhilata navîn de bê hikûmet bimînin. Bafıl Talibanî dixwaze piştî hilbijartinê Silêmaniyê ji Herêma Kurdistanê veqetîne û Kurdan bikişîne şerê navxweyî. Ji ber vê yekê nagotin ji Bafıl Talibanî ra nagotine ji şerê navxweyî û wêrankariya Kurdan re. Nagotin ji Bafıl Talibanî ra nagotine ji saziyên dijminê Kurd nijadperestên Şîî û başverûyên hecî şeعبî re. Bafıl Talibanî bi kesayetiya xwe ya xweperest, berjewendîxwaz û egoîst xiyanet li rêhevalên xwe kir û serê wan xwar. Li ber çavên zarokên wî hevkar cav kuştin. Mela Bextiyarê ku hemû jiyana xwe daye yenekê wek paçekê abêd aliyekî. Ev mirovê bêrihim, ev zordarê ku di rêxistina xwe de dîktatora behsa anîna demokrasiyê bo Kurdistanê dike. Nagotin ji vî şîzofrenî re nagotine ji kuştinên siyasî û bêrûmetkirinê re. Bafıl Talibanî ku şoreşkerên rojhilat ji bo berjewendiyên xwe radestî Îranê dike, destûra jiyanê nade partiyên Kurdistana Rojhilat li ser sînor bimînin. Ji bo her Kurdê ku ji parçeyên din ên Kurdistanê ne xweparastiya başîrê Kurdistanê jî xeternak e. Bafıl Talibanî ku ji bo berjewendiyê xwe bi her cûreyê dagirkeriyê re her cûreyê têkiliyên qirêj pêş dixe, zararê de têkiliyên di navbera Kurdan bixwe bixweda. Ji ber vê yekê nagotin ji Bafıl Talibanî ra nagotine ji kesên ku hevkariya di navbera parçeyên Kurdistanê de xera dikin re.
Bafıl Talabani belayeke ku eniya dijî Kurdistanî dixwaze bike bela serê hemû Kurdan. Ji ber vê yekê nagotin ji Bafıl Talabani û partiya wê re nagotine ji her cüreyê lîstekê dagerkeriyê raw û ji reha cehşetiya lenetiya di nav Kurdan de. Nagotin ji Bafıl Talabani re xwedî derketina li îrade, keramet û pêşeroja azad a Kurdan bixwe ye.